Dewleta Zend, dewleta Kurdan a berî 270 salan roja Newrozê hatiye îlankirin daxuyandin. Serokê vê dewleta Kurdî Kerîmxanê Zend digot, Nebêjin min qral, sultan, beg û şah. Ferqa min û we nînin. Em hemû mirov in, wek hev in. Ez tenê nûnerê we me, wekîlê we me. Tenê bêjin min wekîl. Dewleta Zend ango dewleta Kurdan 1750 roja Newrozê ava dibe. Dewleta Brîtanya û Osmaniyan yekser vê dewleta Kurdî nas dikin. Li destpêkê navbera dewleta Zend û Osmaniyan gelek baş bû. Lê dema Osmaniyan bi neheqî êriş bir ser Babanan ango şerê Kurdên Baban dewleta Baban kir, yekser dewleta Zend piştevaniya piştgiriya birayên xwe yên Kurd yên Baban girt. Lewma navbera Zend û Osmaniyan bi vî rengî têk diçe, peywendiyê wan xirab dibin. Dewleta Zend axa Gurcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Îran û Rojhilata Kurdistanê werdigire, bi rê ve dibe. Me got roja Newrozê dewleta Zend ava dibe. Lê belê dewleta Qacaran xwe nerazî dike. Qacar bi eslê xwe Tirk in. Qacar di bin rêveberiya Mihemed Huseynî de artêşeka gelek mezin ava dikin. Wisa zêde leşkeran kom dikin ku zanyarên wê demê dibêjin di wan sedsalan de çi artêşên ewqas mezin nehatibûn dîtin, nehatibûn bînatin. Qajaran ji Efxanî, Tirk, Ozbek, Gurcî û gelek miletên din esker bi kirê girtin û anîn dijî Kurdan. Ji ber ku hejmara leşkerên Qajaran ji ya Kurdan gelek zêdetir e, Kurd bêhêvî dibin. Lewra hêzên xwe vedikêşin û xwe li bajarê Şîrazê kom dikin. Leşkerên Qajaran her ku diçe nêzîktirî Şîrazê dibin. Di dawiyê de wekî berî çend salan li Kobanî êdî bajar tê dorpêçkirin. Dijminan topên giran hene û ew top belê serê kelheyê û Kurdan in. Gelo dê Kurd çi bikin? Çawa xwe ji destê van dijminên dirinde û hejmara wan gelek zêde xelas bikin? Lê belê hêj topên xwe yên giran hazir nekirine, ji nişka ve bi dehan hezaran leşker ji dûr ve diyar dibin. Qajar û Kurd matmayî ne, gelo ew kî ne, ji bo çi, ji bo kê hatine? Dema nêzîk dibin yekser şerê Qajaran dikin. Ev şerwanên eşîrên Kurdan in, ên ji deverê dûr in. Guh li meseleyê bûne û li hawara xwişk û birayên xwe Kurdan hatine. Leşkerên Zendî jî ji bajarê derdikevin û êrişê dibin ser artêşa Qajaran. Roj roja berxwedan û rûmetê ye. Ecêba li ser ecêban, ji dûr ve ji aliyê rojava ve bi hezaran leşkerên nû diyar dibin. Bi lez û bez ber bi meydana şerî ve tên. Gelo vê carê ev kî ne û ji bo kê hatine, ji bo çi hatine? Dema nêzîkî meydana şerî dibin, ji aliyê rojava ve êrişê dibin ser leşkerên Qacaran. Ev ji eşîretên Ereban in, li hawara dewleta Kurdan hatine. Ecêbiyeke din, di nav toz û dumana şerê man û nemanê de vê carê ji aliyê din ve bi hezaran leşker diyar dibin. Ev jî Pers in ango Fars, ew jî li hawara dewleta Kurdan hatine. Di encama şerekî giran de artêşa dewleta Qacaran dişkê û têk diçe. Pir hindik kes xwe xelas dikin û direvin. Ev şer rêzefilma Game of Thrones tîne bîra me. Xanedana Stark û mirovên azad ji aliyê xanedana Boltonan ve tên dorpêçkirin. Tam bêhêvî dibin û ji nişka ve bi hezaran şervanên xanedana Veyl, şovalyeyên Veyl diyar dibin û yekser li hawara wan tên û bi vê rengî rizgar dibin.